ام بزانبن که سدمین وی که چنه که کوچبرین سوری جباجارین ترکیه بر خودنا باکور کردستان روشاوان کوچبران ل ترکیه و باکور کردستان بچه آوایه د چه روشه د دجین اما بچن جمعوان خواه متین چوراباتر سروک ناوندا لیکولینین پنابری و کوچبران ایگامیش انقره میوان منه برز روشباش دسپک ده سدم چنه که کوچبرین سوریه جباجارین ترکیه برای خودنا باجارین باکور کردستانی Şu anda 3.6 milyon Suriyeli mülteci var. Onun yanı sıra da Penaberin Suriye hena niziki 500,000 penaberin Afgani ve İrani ve Iraki hena penaber hena efeşmareki zede ji penaber evro pekdadan u alozi civaki kuçed be henek alanan henek navçav deverandan haya heneki kabul etmek ام دکارم بیشن کو حیا درجه اکتفام کردن لگره که روشن وسان نبن لهنگ دور ادا پر بزدهی هجماره کی زده هنه او پنابر و اویاجی هنگ پیورین خلکن وان منطقه وان دورا نارحت چد به هنگ جی خازم لسر پرووکاسیونان باخوام لسر و مجارج برکو لتورنج واکی با آوایی کی پر برفره لسر وی مجارت گوتو بشکرنن دبیشن که ام سوریلی نخوازن بلا وگرن ولاتی خو هنگ پارتیان سیاسی جی وانا پشگیری دکن دستک دکن باشه یعنی بنرین تا زدبون آلوزین جواکیو داخوازا وگرا یعنی کوچبران جبر سدمین سیاسیه تنه سدم سیاسی نه siyasi sebepler tabii başta elbette sebebin siyasi diseri daten her liser civaki Türkiye ji niziki 4 milyon insan hatnivan boy Türkiye نشکه و بگمان تأثیر خال سر آبوری و جواک چکریه و لترکیه جی پکاتین ایدئولوژیکین جدا و پکاتین جدا خود گره ترکیه بویا جی کارودان جدا بخوراتینه yani آبوری ترکیه داجی مثلا کسی به نرخی ارزان وانددن کار کردن و تبکیه کی بخوراتینه یک سبب دینجی اوکو دبن سبب یکو درفت کار کم بکن جبوی کسیندن اوانا بخورا پر آلوزیتینه لهنن دورین کو کسین سوری زیاده جیان دکن کار و جی کار و دکن دکان و دکن لوک چشخانه و دکن همو تابلای وان با عربیه بیروکه کی وسا نرینه کی وسا هی کود عالی کلتوری دا گیرکاریه که ل مکتب داجی خواندنگه هن داجی تبکی هنه ناراحتی هیا دبیجن کو ترکی باش نزانن جبوی ام دبیجن ام براحتی بواران کاریم بدن بستینو لگوروی مثلا آستی خواندن جی تأثیر دکه باندور لسر آستی خواندن دکه دبیجش برکو باش ترکی نزانن لگوروی ایار دکن ایتمه اوانا هموی تشتی هری زیاده تشتی کو ترک خلک ترکیه پی ناراحتن دنگ و قالوزیه اویاجی کو ناراحتی کی زیاده ناو جواکیه چیدگه پر دنگ درد خیلن اوانا جی گوتنه دنگ در نخنو بوی دمقاله نابره وانده اوانا هموی گرک نگیجی اصلی که کتوندو تیجیب خرابینه تشتی کن کارودانی کن تفهم کرن بلی بس گرک وره راکرن جورتی اف روش اف سیاست انتگراسیونه و سیاست پولیتیکای که وسواره مشاندن هنکی کم ترخمی هیو وەکو پێویست نینە حیانەها باشە ئەو کێم ترخەمی کۆت بەحزکەش ئالیە کێوە هەیە و دوێ چ بێکرن
çok değişik yerlerde çok لجین دەبەرێن جودا و çavkanên cuda hene lê em rod dikare bêje civakê Tirkiye bu bi ser du bere de dabej bûye beşekî ku ji Sûriyan hez dikin û beşek jî ku her tim provokasyona çê dikin û narhetî û alozî û rewşekî wisa çê dikin yani henek nakokê ku wisa derdkeve dibe sedemê ku pevçûn çê bibe çareseriya viya elbette bi awayekî bi sistem Bakurê Kurdistanê tevî ku matirsiya an ku Partiyên Kurdiyên Bakurê Kurdistanê dibêjin ku matirsî heye li ser guhertina demografiya Bakurê Kurdistanê ji ber hatina ew qas hejmarên koçberên Sûrî lê li Bakurê Kurdistanê tu tund û tu jî li beramberî koçberên Sûriyê nayên kirin berûva jî weyekê li Tirkiye şer û pevçûn derdikevin alozî derdikevin ev yek ji ber çi ye sedem çi ne Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Lewê navçê ku bas dikin gencên Sûrî û gencê ku girêdayî PKK baskî û fişaran pir çê dikin bi taybet mesele dibînên kî li wan devera gotine fişarekî wisa kirin ya biçine Daişê yan jî vir hêlbênin Partiyên Kurdî di aliyê guhartinên demografîk ku çê dibe eva sedemê wî ku irqçîtiyê wan e regesperestiyê wan e naxwazin ku hebûnê Kurdê ku li wir heye xerab bibe herînî tişt li rojavayê Tirkiye jî heye ew bûyere li Dîlokê li Mardîn li Urfayê li Roha li Amedê henek tiştê wisa li wan de ra jî heye li rojava yê Tirkiye hin zêdetir li ber çava pir zêdetir awayekî balkêş dînin li Esenyurt li İstanbul Başa hûn navenda lêkolînan ya koçber û penaberan e li Bakurê Kurdistanê çi rewşên tund û tujiyê beramberî koçberan çê bûye yani ev çend sal li Amedê bawerim hiç ew qet pevçûnek çê nebûye di navbera koçberan û di navbera xelkên Amedê de we ti haletên wisa tomar kirine Tabii karşılaştık. Dediğim gibi elbette me tiştên wisa dît hejmarekî zêde xelkê Sûrî ji vir li Amedê û li navçeyên din edildi, zorlandılar. henek naçar bûn ku ji wir koç bikin ji bo rojava yan gotine yan hûnê bêne ser rême yan jî hûnê ji vir herin henekî wisa li wan de ra jî wan rewş hatine jiyan kirin hejmara wan kesan çendin te amar berdestê û hene yên koçber tiştên wisa koçber bûne ji bo rojavayê Tirkiye sayıları hejmarê wan ez nizanim lê henek bûyerên wisa hene yê rojavayê Tirkiye jî wekû hejmar ez nizanim lê evaya rastiyeke başa kîjan zêdetir yani koçkirina koçberan ji rojavayê Tirkiye ji bo Bakur yan jî ji Bakurê Kurdistanê ji bo navçeyên Tirkiye bu soruyu anlamsız buluyor. ez vê pirsiyar pir bêmana dibînim bel Bu ev pirsiyarekî bê wataye li gor me bi êr ew girîng ew ku li ser asê Tirkiye bigiştî ne giringekî kî pêkhatiyên etnîkî zêde ye li nav Tirkiye li hember kesên Sûrî her di serî de wekû helwestekî siyasî nîşan dide li rojavayê Tirkiye û li deverê din jî wisa ne yani ji ber vê kîjan zêde kîjan kêm koçber û penaberan li seranserî Tirkiye weke rast nabînim mülteci olduğunu bir dakika dinlerseniz eger deqekî we me godar bikin belê kerem ke aynıdır mesela aynıya li Karadeniz jî tiştin pir zêde em nabîzin lê alozî hene li wir jî li her heştê û yek parêzgehê Tirkiye ev insan ev koçber penaber jiyan dikin lê henek dever li henek navçeyên ku navçe pîşesazî heye deverên ku nêzîkin li wan de ra hîn zêdetir jiyan dikin niştecêbûne bi hemwelatiyên Tirkiye ra daha zêdetir têkiliyê wanên civakî heye bu ev ya
دا جی درهاوشتین خواهنه ندی تبای ترکیه demek ki siyasete hedef jî binerîn dibêjin ew jî nabêjin min nebîste ku bêjin were li Amedê em cewekî keşekî dostane çê bikin tam bi pêçawanê wî heye hiç yek jwana wekû şaredariyê boy penaberên Sûrî programê wan nîne duhê Karaçdaroğlu manifestoya xwe CHP manifestoya xwe ragihand me tiştekî wisa nedît ji ber vê yekê em mirobêje ev navçe ev herêm hinek zêdeyê alozî hinek jî yekeme gerek mirov bi vî rengî li vê mijarê nenere malesef me xabin li her derî mirov dinere ku civak bûye dû parça li aliyê sosyal da aliyê civakî da hinek cî hene meselen wekî wekur ku li hev nêzîkin hinek durun hinek dever da mirov dibîne ku hinek alozî zêde zek dibin zêde berfireh dibin li bişaw awayekî giştî penaberên Sûrî siyasetê ku mafya wan bide yan nede yani siyasetê wira mirov bimeşîne an nemeşîne gerek mirov li ser vê bisekine gerek ragihandin jî li vê arî da başa gelekî spas darbe başa gelekî spas Birêz Metin Çorabatir serokê navenda lêkolînên penaberî û koçberan ya îgamêj Enqerê tu mêvanê me bûyî. Parlamenterên Dumaya Rûsyayê îddiayên analîstên Swêdî ku Rûsya xwe ji bo şerekê global amade dike red dikin. Mutekez dikin ku armanca hemû meşk û manevreyên artêşa Rûsyayê ji bo parastina sînorên welê te. Ev pisporê serbaziyê Rûs jî tekez dike ku hemû pîşesaziyê dewletên NATOyê li gorî mercên şer hatine avakirin û bi berdewamî manevreyên global encam didin. Lê manevreyên Rûsyayê sînordarin û hedefa wan jî ne êrişkiriniye. Rusya amadekariyên şerê global nayên kirin. Lewra tu dezgehên pîşesaziya Rûsyayê li gorî mercên şer kar nakin. Tu bar hilgerên Rûsî ji bo bikaranîna di şer de nehatine çêkirin. Ev yek û gelek faktorên din nîşan didin got Rûsya naxwaze têkeve şerekî global. Ew ên got behsa manorên serbaziyên berfireh ên Rûsyayê dikin, bila behsa manorên dewletên NATOyê jî bikin. Di raporta analîstên Swêdî de hejmara serbazên Rûsî ku di carekî de beşdarê manevreyên dikin bi qasî 300,000 tê destnîşan kirin. Bi nêrîna wan ew qebare diyar dike ku artêşa Rûsyayê amadekarî dike ku bikaribe li dijî hêzên mîna NATO an jî Çînê şer bike. Vêgavê hejmara serbaz û efserên NATOyê li Ewropayê 3 milyona heta di merca ne seferberiyê de eger ji Amerîka jî serbaz veguhêzin wê bigihêje 5 milyonan. Artêşa Rûsyê tenê 700,000 kes e. Gelo ne di hevsengiya wiha de kîjan mirov hişmend be amadekariyê şerê global bike. Swêd bixwe endamê NATO nîne lê li vir hîn hêz wê yekê dixwazin gel bixwe naxwaze. Lew jî pêwîstiya wan bi hiceteke wiha heye ku vaya metirsiya serbazî heye û dibe bibe endamê NATO. Jaliyê din Rûsya bi xwe ji potansiyela xwe ve neşêre û şiyana xwe yê serbazî nîşanî cihanê dike. Roja çarşemê Wezareta Berevaniyê ragihand ku ceribandina mûşekên navkîşverî bi navê Yars ku dikare serkên nukleerî jî veguheze bi serkeftî hatiye encamdan. Tawanbariyên hîn dewletên Rojavayê ku Rûsya amadekariyê şerê global dike li Moskowê wekî yek ji şêwazên şerê ragihandinê li hemberê Rûsyayê tê nirxandin. Lê hîn çavdêr tekez dikin ku yek ji armancên wan hewildanan ew e ku ev cîranên Rûsyayê ku tana bêlayenin ji tirsa hêza serbaziya Rûsyayê bibin endamên NATOyê. Kamşedadê, Rûdaw, Moskow. Serokê Venezuela ragihand artêşa welatê wî ji bo her rûbirûbûneke leşkerî amade ye. Piştî ku artêşa Venezuela rahînanên leşkerî li navçeya Miranda li bakurê wî welatî encam daye, serokê wî welatî Nicolás Maduro ragihand. Venezuela amade ye ji aliyê leşkerî ve berevaniyê li xwe bike. Got jî îro yek ji girîngtirîn rahînanên leşkerî li welatê wan hatiye kirin. Di demekê de wek Maduro dibêje welatê wan rûbirûbûyî metirsiyên ciddî û rastaqîne yên hikûmeta emperyalîzmê ya Donald Trump e ku li dijî aştiya Venezuelayê ye. Maduro got jî ew gef wan neçar dikin ku amadekariyên baş
جبو کو بروانی الاشتی سروری و سرخبونا اجتماعی یا ونزویلا بکن. ساعت 11 زي جاردن لقلوبه. نوچه بسپونسریا آوا لایف